Parlamenter û endam û rêveberên HDP û partî û rêxistinên hevgirtiyên wê ji bo protestokirina girtina hevseroka kece de Leyla Güvenê li hejmarek bajarên Bakur û Tirkiyeyê çalakî kirin. Nûnerên partî û rêxistinan li Diyarbekirê li bey peykerê danezana gerdûnî ya mafê mirovan ya li parka Koşuyolu bi daxuyaniyekê girtina Leyla Güven protesto kirin û rexne li siyaseta desthilatdariyê girtin. Parlamenterê HDP û hevserokê kece de Berdan Öztürk got ew dest ji riya siyasetê bernadin. Sekna xwe ve, gotinê xwe ve, siyasetmedareke jin Leyla Güven boy van gotina vê siyasetê îro hata ceza kirin û girtîgehê dane ha. Arman çi ye? Arman ji me bêdeng bikin. Em çok danayînin me jî bigirin, hundir da jî tekoşîna me berdewam ke, vira jî tekoşîna me hetanî em bigîne armanca xwe yê berdewam bike. Leyla Güven di hilbijartinên 24 Hezîrana 2018 de di dema di girtîgehê de bû wek parlamentera HDP ya Colemêrgê hat hilbijartin. Güven ji girtîgehê nehatibû azadkirin û wê di 8 Mijdara 2018 de bi daxwaza rakirina gûşegiriya li ser rêberê PKK Abdullah Öcalan dest bi greva birçîbûnê kiribû. Piştî ku Mehmet Öcalan bi birayê xwe Abdullah Öcalan re hevdîtin kir, Leyla Güvenê di 26 Gulana 2019 de dawî li greva birçîbûnê anî. Di 4 Hezîrana 2020 de mafê parlamenteriyê jî hat girtin. Parêzerê Leyla Güven Şivan Cemîl Özen got, di dosyayê de daneyên hukukî tune ne û ev biryar siyasî ye. Sayın Güven'in açılan bu davalar 9 Ağır Ceza Mahkemesi. Leyla Güven ji ber xebat û axaftinên xwe siyasî tê darizandin. Me li hemberî biryara girtinê nerazîbûna xwe pêşkêşî dadgehê kiriye. Li gorî xalên peymana mafê mirovan sedemên girtina müvekkîla me nedicih dene. Li gorî heman xalê ev biryar wekî biryareke siyasî di dîrokê de cihê xwe digire. Ji aliyê nehemîn dadgeha sizayên giran ya Diyarbekirê ve ji tawanbariyên cuda yên banggeşîkirina rêxistina neyasayî 22 sal û 3 meh siza li Leyla Güven hat birîn. Parêzerên Leyla Güven xwe amade dikin ku nerazîbûna xwe li dadgeheke bilindtir bikin û heger negihin encamekê dûzê bibin dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.